Rastî eve zererê miletê xirê dikêt li Iraqê xirê ameten. Wez'e têk şêt roj bi rojê xirabtir lê têt û roj bi rojê mişkîle meztir lê tên û em gele hez kîn Serokê Hikûmeta Iraqê bête danadin rastî. Em ke hewlatî em ê li hêviya hindê rastî gelek yanî xwe wez'ê me yê şûlî hem yê têk birî, wez'ê hewlatiya têk çûy yanî bawer bike kesê mirtah nîne. Eger bête danadin rastî yanî tiştekê baş em hemî dib emanet kevîn, dib xudan kevîn û û em miletekîn û rastî bi me gele nexweş e. Bi gavê hemî tişt pêk ve girêdayîne, bi gavê şûlê me û şûlê am hemî pêk ve girêdayîne, hemî li hêviya yekbar rastiyê ne ku bigehine helekê, ku bigehine armancekê ku serok bête danan û ew dî bê şûl bêne kirin da şûl pirê ve biçin. Da şûl hemî pirê ve biçin, bi gavê şûl teqrîben hemî dieliqîne, di rastiyayîne. Yani heta bi gavê şûlê me yê eqarata û yê tîcarî û hemî yani teqrîben erqilîne. Hemiyê hîviya yexbara heke bêne kirin û çareser bibin dê sopaziya we keyno hemiya keyno em hemî mistehedîn her rêgeke hebî. Ez dibêjim baş nîne em hez kîn hizbên me yê Kurdistanî bigehine êk kandîd da pêk ve biçine Bexda da kandîdwayê muwehed bît pêk ve bît baştir e. Belê belê tesîrê di Kurdistanê jî dike çunke heke em mitefiq bîn pêk bê û li wêrê jî bigehîne êk îhtîmal e mîzaniya Kurdistanê bêt baştir bît wez'ê Kurdistanê xelkê bijî.